Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan va qisetê ku em dibêjin, va hîkayê ku em dibêjin mane pê em ibreteke xwe jê ragirin, pê faydake xwe jê bîbinin. Vê qisetê em bêjin lê ku darikên gelê misilmanan. Dibê rokeyekî feqîr hebû. Pîra xwe got, Here nanekî ji me re wine tiştek di mal de tune em bixwin. Wî feqîrî rabû hinek xiradê xwe yî mal hebû firot. Hinek pere pê re çêbûn, çû pê din nanan ji mal re wine zarê xwe birçîne. Got rêva çû nan kirî vegeriya ê dinêre jinkek û kurekî xwe yî kêlekê dîwêrin digirîne. Kurik birçîbûna re digirî yîtîm e. Jinik bî mayê ye, kesî xwe tune ji Xwedê pê ve. Gû şexsî pê ve nihêrî zarê min e birçîne û vana jî birçîne. Va digirî ye va zariya. Got rabû ew her nana da wa feqîrana wa yêtîmana got bira bixwin, bira kîfê xwe xweş bibin. Got ê me jî em e debra xwe bikin wê derbas bê. Ew emela kir ji dil da saxlem kir sebî rizabûnê Xwedê Teala. Wextê dawa feqîran û çû gu berî malgê gu yekî li pê bang kir filan kes gu tu filan kes î gu erê gu bavê te hinek pere dayîne cem min e emanet û bavê te rehmetî bû ez hatime wê emanetê vegêrîme cem te. Gu perakî pir bû gu jê re vegerand pê re halê xwe xweş bû îşê xwe xweş bû zengîn bû bo perê bavê xwe gu jê re hîştî veşartî cem yekî. Çi reva jê re hat? We çaxê wî emelê rind kir, wî va feqîrane yêtîman bi nan kir, Xwedê Teala jê re şand. Dibê wextê ku zengîn bû pir xêr li feqîran kirin. Hêcarê ku pir xêr kirin, îxlas dilê wî lîst ku wela milet bira bêje vay zengîn e va xêran pir dike. Gurokê midî xewnê da. Midî ez î li qîyametê rabû. Hesab bi min ra bû. Mêzîn xêrê min û nerindê min hatin, got nerindê min pir bûn. Xêrê min tune, got ew emelê min salih kirî, got te gişkî kirê sebî xatirî nevî xwe, ne sebî xatirî Xwedê Teala. Got warga kêm bibine cehenimê ye. Got yekî bang kir got wa din nana hûne ew din nanê got dayê yêtîm wine wa din nana. Got din nan kirine hêlê mêzînê got ne rindî wî û rindî wî bînê hev bûn. Kê xelas be got ew hêsrê çavê we jinkê kêfxweşbûna ra ketî. Ew yêtîmê got digiriyayê got hêsrê wî ker kirin wine di mêzînê ke got kire hêlê mêzînê got rindî wî bi ser ket. Xwedê Teala ew bire cinetê. Got ji xew rabû got ew di nanana, ew di nanana. Kîjan nanana? Kîjan xêra? Ew xêrê got tu bikî sebî xatirê Xwedê Teala wê te xelas kê. Ew rindê got te îxlas kirî sebî xatirê Xwedê Teala wê ew te xelas kê. Çi qase çûk bû çûk lê menêre li cem te çûk e bes li cem Xwedê Teala pir mezin e gelê misilmanan. Cem te çûk e bes li cem Xwedê Teala pir mezin e gelê misilmanan.